Tejminsten çavreşamın ji kezava min xwe dikir parî parî di dema çûyî de bêxem. Te silav lal kirin ji wê demê de bêdem li wan qiraxên sînorên dardakirî. Ew dem û ev xem li hev nakin ezbinî. Bi biratî me berhev kirin bajarok ji xerzikên zerikan. Nenûka min û te bi hev re xwîn bûn ji striyên berperê behrê. Me feq danîbû sînorên kubaran bi hev re. Kubar bûn nîşanên spî, wext nedîn xatir bixwazin û ew nîşan û ev jan li hev nakin ezbinî. Ka soza mêrên berê di halana palûteyan de dimirin. Doz bû ya ronî dikir çavên wan, ji fermanên bavên xwe parstendin heqdestî. Ew soz û ev doz li hev nakin ezbinî. Teyara min ji mistem bi qondaxa çapliyê bi mil de dardakirî. Lê kerem bike, ji spiyên ber doxîna xwe bipirse birçîbûna min. Ji bo cihê tu tê re diçû û dihat di bextê min de. Tu ket dexlê namûsa min ji bo dalaliya xwe yî daxilî. Lê çavreşa min kete destê te kors bersen. Ew bor û ev borborî li hev nakin ezbinî. Namûs ne tenê şivakeya avdest e dizanin, lê te fedî nekir ji destên rext girê didan, ji diziya girêkên besta jêrîn. Ew best û ev dest li hev nakin ezbinî. Te çel û hev parçiyê min di kezava min de çikandin. Sî û sê gule bûn para porxeleka min. Te got qelen benê mûyîniyê bêfedî. Belê, textê te zêrîn e îro, lê ew bext û ev text li hev nakin ezbinî. Tu bi min dikenî niha bi çavên xwe îşîn. Bi ehmeqiya min tu şîr vedixwî dizanin. Lê yên diafirînin bihiştan ferîşteyên ehmeqin tu dizanî. Ew bixwarin û ev ehmeqî li hev nakin ezbinî. Giha dibin kever de namîne dibêjin. Min hesin kiriye binê solên xwe. Şor hatiye ber devê derî. Zindiyê êdî totê min. Ev tot û ew bot li hev nakin ezbinî. Spas mamoste. Evar baş guhdarên aziz.